Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bê. Di xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor em ê li ser zarava El-Mîthalîya biaxivin û em ê piraniya wateyên wê bidin xuyakirin û bi taybet siyasetê de. Mîthalîya zarafek bêhtir felsefî ye û dibêje ku tevahiya tiştê ku li derdora me hin wêneyên ji aqil tên û tev da raman in. Ango tiştek li dinyayê nîne. Lê em van tişta li derdora xwe dixeyilînin û ev gotin li dijî madiyetê ya ku dibêje her tişt li dinyayê ye û ev tiştê madî fikr û ramanên me bi rê ve dibin û wan çêdikin. Ji feylesofê mîsaliyetê Aflaton yê ku dinyakî dî çêdikir, Tevahiya tiştê tê de xewn û xeyal bû û digot tevahiya tiştê li vê dinyayê ya ku em tê de sîk in. Û Barclay digot tiştê ku em bi eqlê xwe dibînin û bi ruhan lê nebê tê wateya ku ew nîne. Û Kant digot şîroveyên aqil esasê zanyariyê ne, ne tiştê li derdora me. Û Hegel digot ev dinya ruhek e xwe pêş me dike di vê dinya muşeweh de. Du rengê mîthaliyetê hene. Yek tevahiya wicûdê divegerînê ramana kesayetiyê û dibêjinê mîthaliya zatî û rengê dî dibêje tiştek di wicûdê de nîne ji fikir pê ve û em dikarin gelek mîthaliyeta bidin xuyakirin. Mîthaliya Aflaton ya ku dibêje ku dinyak dî heye ji derveyê û dûr û raman û zanyariyên mirovan. Mîthaliya nemadî ya Barclay ya ku dibêje tiştek li dinyayê nîne û tevahiya tiştê ku em dibînin Xwedê lê ber çavê me çêdike. Mîthaliya nisbî ya Kant dibêje tiştek li dinyayê nîne û tevahiya van tiştê em raman dibin ku em dibînin ji ramanê me de bi tenê hene, ji ber em nikarin bi xwe bibînin. Mîthaliya zatî ya Fêxtî dibêje her yek dinyakî dibînê û ji derveyê me tiştek nîne. Mîthaliya mewdûî ya Schilling tevahiya dinyayê û we'ya pêva girêdidê vedigerînê tiştekî heyî berî mirovan. Mîthaliya mutliq ya Hegel dibêje ku tişt di eqlê me de heyî Ew xwe li dinyayê heye û tiştê heyî li dinyayê di hişê me de heye û dibêjê pêşketina aqil girêdaye pêşketina waqe. Lê mîthaliyet ne bi tenê felsefê de hatiye bikaranîn. Ew hatiye bikaranîn di warê exlaqî û siyasetê de jî. Mîthaliyet di ilmil exlaq de dibêje tiştê ku di civakê de xira bibe, divê mefehîmê fikrî û raman biselhînin. Ji ber ku madiyet nikar tevlî xweşikbûna xwe tiştekî jiyana civakî bi ser bêxin. Di siyasetê de mîthaliyet hat girêdan bi rengên û sîstemên siyasî yê ku pêkanîna wan gelkî zor bû. Wek Cumhuriya Aflaton û Medîne El Fadîla ya Farabî û Thomas More û mîthaliya siyasî hat bikaranîn du wateyê dijber. Wateyek erînî hat gotin li ser kesek mîthalî û bi ramanê paqij û zelal bawerî tanî û wateya neyênî dihat gotin li ser wî yê siyasiyê newaqiî û pê xeyalan diket. Mîthaliyet gelkî dihat rexnekirin û bi taybet ji aliyê markîsiyetê ve ya ku digot mîthaliyetê waqe ji bîr kiriye. Bi tevahiya tenaqudatê wê û ev waqe û bi xwe jiyana civakî bi rê ve dibe ne tiştek dî.